Werzê zivistanê dest pê kiriye. Êdî welatî bêumêd in ji wergirtina nefta spî ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Çunke heyama du salan e ew hatîne bêbeherkirin ji neftê. Ev ê çendî jî wekiriye ji neçarî welatî sopeyên daran bi xwe bi kar bînin û her çirêkeka dûr e bigirine ber ji bo înana daran. Wek ew dibêjin eger hikûmetê tenha êk birmîla gazê dabû wan, ew mandîbûn wan bi daran ve nedibir. Eva du sal e hikûmeta herêmê gos nedaye û em mecbûr în me sopê darayê danin û zehmet in jî ew jî mesrefeka mezin e. Tiviya me sopa ya kirî 50,000 e û dara tiviya biçîne ava gundê dewrûberê Dihûkê hemî xelk we nake biçîne menteqê te û jîngeh qebîl naketin. Bes pa me mecbûrî ye me çirêkê dî nînin. Ji ber hindê em mecbûr în biçîn dara bînin û pê biqetînin. Bi wargehê gaz heba me sopê dara îstîmal nedikirin. Çunku dar zehmet in û heta tu dara bîrî û qet kî bes ji ber gazê çunku gaz nîne. Alemê neşê kirdiya giran e gaz. Gaz wekî birmîlê gazê bi 160,000 a xwedanî îmkaniyet nînin. Wekî em hez kîn ema gazê li Dihokê jî bidin alemeka feqîr e pê çi nabid gazê bikirin. Çunku wekî menteqa gunda gaza day. Hikûmeta Iraqê gaza day Kurdistanê a wan ya day wan. Em hez kîn ka çawa Silêmaniyê bidin wisa bidin menteqa Dihokê jî. Digel hatina werzî sir û sermayê li kargehên dirustkirina sopeyên daran bazarê germ e û rojane welatî qesta wan cihan dikin da ku sopeyên daran bi xwe bikirin û li cihê yên gazê bi kar bînin. Daxwaziyê tên vê gavkê ev sala pa eve du sala teqrîben gaz nehatiye dan bo hewlatiya. Teqrîben vê gavkê nav bajêrê jî bi gavkê zivirin bo sopê dara têne danan. Mecbûr in xwe pê germ kin û zivistana xwe pê borînin. Yanî berdewam em dîv daxwaziyê twana çêdikin. Bazarê sopeyên daran li bajarê Dihokê germ û guriyeka berçav bi xwe ve dîtiye. Ev ê jî bi wê çendê dizivrîtin ku heyama du salan e hikûmeta Herêma Kurdistanê nefta spî bi ser welatiyan dabeş nekiriye. Wek hostayên wan dibêjin ku di heyama van du salan de bi rêjeyeka zor welatiyan daxwazî li ser van sopan hebûye. Jar Mihemed Kursat News, Dihok.